Jacqueline dema te xweş be destpêka em dest bi mijara xwe bikin ya ezmûna xwendekaran. Niha mijarek sereke me derxistibû ser ekranê di derbarê redkirina daxwazên mamosteyên bajarên Helebê ku beriya niha desthilata Şamê ragihandibû qaşo wê kar û xebatê wana veguhezînin bajarê Efrîna dagirkirî. Lê herî dawî van mamosteyan serî li mudiriyetê dabûn û ev daxwazê wan hatibûn redkirin. Bi kurtasî em behsa vê mijarê bikin piştre em ê derbasî mijara ezmûna bibin. Heger agahî li ba te hebin. Belê Aras dema te û hemû temaşevanan jî xweş be. Ji xwe ku te jî behsê kirê bi rastî jî ev mijar kete nîqaşê. Bi rastî jî ev yek jî hate nîqaşkirin ku mamosteyên li vê derê xwestin ku ew jî derbasî Efrînê bibin û li wê derê jî yanî di milî xwendinê de li wê derê jî kar û xebatê xwe bidin meşandin. Bi rastî ji aliya desthilata Şamê ev biryar hate redkirin. Ji xwe jî hate zanîn yanî li gorî agahiyên ku dest me de jî ku ji aliyê desthilata Şamê ve hate gotin ku heya niha bajarê Efrînê ne di bin serêweriyê wan de ye. Yanê ew heta niha jî nikanin bi awayekî aramî ku derbasî Efrînê bibin. Ji ber wê jî red kirin ku niha derfeta çûyîna mamosteyan yan jî xwendekaran yan jî kesên ku girêdayî desthilata Şamê biçin bajarê Efrînê li wê derê jî kar û xebatê xwe bidin meşandin. Ji ber ku heya niha bajarê Efrînê mirov dikare bêje ku di bin serweriya dewleta Tirkiyê û him jî çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyê. Ji ber wê jî ev agahî mirov dikare bêje ku li gorî agahiyên dest me jî ku ev biryara ku xwestekê mamosteyên ku derbasî Efrînê bibin li wê derê jî kar û xebatê xwe bidin meşandin, ev ji aliyê desthilata Şamê ve hate redkirin. Ji ber ku bajarê Efrînê heya niha ne di bin serweriya desthilata Şamê de ye, di bin destê dewleta Tirk û çeteyên girêdayî wê. Belê rast e. Niha em dixwazin behsa ezmûnên xwendekaran li Şêxmeqsûd û Eşrefiyê bibin. Yanî ezmûn hatine destpêkirin, ezmûn bi çi rengî têne birêvebirin, têne meşandin. Helwesta mamosteyan, malbatên xwendekaran çawa ye li hemberî vê yekê? Her wiha di bin çi atmosferê de ev ezmûnana têne derbaskirin bi berfirehî te ji me re behsa ezmûnê xwendekaran kiriba. Belê rast e ji xwe duh roja yekê bû ji mirov dikare bêje têsta werza duyemîn ya xwendekaran li him li taxên Şêx Mexsûd Eşrefî him jî xwendekarên ku ji Şehbayê koçber bûn duh roja yekemî bû ji xwe jî ezmûna medeya zimanê kurdî duh dest pê kir ji xwe îro jî roja duyemîn e wê madeya zanyarî û dîrok li vê derê jî dest pê bike. Mirov dikare bêje bi rastî yanê ev jî gavekî girîng e bi taybetî ji bo xwendekarên ku ji Şehbayê koçber bûne. Hejmarê wan jî mirov dikare bêje yanê hejmarekî baş e ku piştî ji Şehbayê koçber bûn ji xwendinên xwe jî qut bûn lê êdî li vê derê derfeta xwendinê ji wan re hate vekirin yanê xwendekar li vê derê hatin pêşwazîkirin. Îro jî derfetê ku ezmûn an jî têsta Werza duyemîn a xwendinê ji wan re hate vekirin. Mirov dikare bêje ku li taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê 13 dibistan hene. 10 dibistan ji wan girêdayî yanî mirov dikare bêje ji aliyê desthilata Şamê û rêveberiya xweser ve têne birêvebirin û sê dibistan bi taybetî girêdayî rêveberiyê xweser in. Niha jî bi taybetî em li dibistana taybet girêdayî rêveberiyê xweser dibistana Cûdî Amanos li vê derê didan. Yên têsta werza duyemîn têne meşandin. Danê sibê ji saet nehê sibê dest pê dike û niha jî danê nîvro saet 12 wê dest bi ezmûnan an jî têstê xwendekaran dest pê dike. Ji xwe jî niha jî ji bo ku zêdetir em peyam hestên xwendekaran yan jî asta wan ji bo ezmûnê ku îro ew dinivîsînin em zêdetir nas bikin. Niha mamoste Gulîn Ehmed Xelîl bi me re ye. Em zêdetir van agahiyan ji wî bipirsin. Mamoste Kerem bike vê derê. Mamoste spas ji bo vê derfetê. Dixwazim zêdetir asta xwendekaran bi taybet xwendekarên ku ji Şehbeyê koçberî vê derê bûne. Têsta werza duyemîn an jî ezmûn bi çi awayî derbas dibe? Spas. Niha destpêkê piştî koçberiyê ku em ji Şehbe derketine em gelekî li cîha were belav bûn. Hinekî li milê Cizîrê de çûn, hinekî jî Helebê man. Destpêka werza duyem dewama me dest bi perwerdeyê kir, yekser me bû moralê xwendekaran. Ji bo moralê malbatan wan em bi cih bigihînin. Ev wekî demekê ber xwe da lê em xwendekar û mamoste di vê yekê de pir westîn lê ketin tevgerê û li ser asta xwe yê xwendinê pir sekinîn. Helbet ji bo wek sîstema ku em perwerdeyê didin meşandin sîstema me sîstema nirxandinê yanî teqîm nîzama teqîmî ye tu ezmûn me tune ne. Tenha behsa ezmûna kir ya me test in îxtîbarên biçûk tên çêkirin. Xwendekar rojane. Di vê îxtîbaran re vê têstina re derbas dibe, çi liyalî devkî dibe, çi liyalî çalakiyê li golmal dibin, kar û xebat û golmal ji tên xwestin dibin. Xwendekar rojane planên xwe digirin. Ema di dawiyê salê de helbet mecbûr in em wek testekî normal ji re çêbikin ku ew jî di wê testê re derbas bibin ku encama dawiyê salê bigirin û li gorî wê derçûna wan derbixin. Belê mamoste ez dixwazim yanî zêdetir asta xwendekaran moralê xwendekaran bi taybetî ku piştî Şehbayê koçber bûn di milî xwendinê de çawa ye û bi taybet tu dikarî hin agahiyan di derbarê hejmarên xwendekarên ku Şehbayê tevlî bên têstan bûne him jî yên Helebê. Niha ji bo hejmarê destpêkê ku me dama tomar vekirî nêzî 300 xwendekar bû lê ema rojane zêde bû. Herî dawî niha ji bo taybet danê nîvro nêzî 570 xwendekarî tevlî ezmûna tevlî testên dawiya salê dibin. Ji bo wan zehmetiyên pir me kişandin. Yanî ji bo kêm derfetî heyî pirtûk dibin, lênûsk dibin. Helbet me zehmetî kişandin lê ema mamoste û rêveberî û xwendekar ketin çalakiyê bi hev re bin alîkar ji tunebînê hebûneke çêkirin û ev ast jî xwendekaran yekser pir bilind bûn û moralê wan jî bi ser ketin û ez bawer im yanî astê wan jî pir pir xweş bû li vê dawiyê salê. Belê mamoste em gelekî te spas dikin ji bo vê derfetê. Sax bin û here bin. Belê gelek spas. Belê Araz ev bû weke ku mamosta jî diyar kiriye ku moralê xwendekaran asta wan jî bi awayekî baş tê derbaskirin him jî ji milî ku weke ku mamoste jî diyar kiriye ku ne weke ezmûn tê diyarkirin ew weke têstek ji werza duyemîn li vê derê ji bo xwendekaran tê kirin. Bi rastî jî mirov dikare bêje ku piştî ev xwendekar ji Şehbayê hatin li vê derê bi awayekî gelekî baş hatin pêşwazîkirin derfetên xwendinê ji wan re ji aliyê Komîteya Perwerdeyê li taxên Şêx Mexsûd Eşrefê jî hate vekirin û îro jî ev xwendekar derbesî derbasî dibistanan dibin him jî têstên xwendinê Yanî testên xwendinê xwe jî çêdikin. Bi rastî mirov dikare bêje ev ev jî gavekî mezin e ku ji bo xwendekar çi carî ji xwendinê xwe, ji zimanê xwe jî qut nebin. Bi rastî mirov dikare bêje ku ev atmosfera bi giştî ya roja duyemîn li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ji testên werza duyemîn a xwendekaran him yên li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê him jî bi taybetî yên xwendekarên ku ji Şehbayê koçber bûne. Belê nûçegana me Jacqueline Brimo gelekî spas ji bo te û ji bo nakê mamosteyê got bû mêvanê bernameya me jî û ev agahiyên di derbarê xwendekara de me re parve kirin gelek gelek spas.